Belê bînerên hêja duh me bi we re parve kiribû ku Meclisa Gelan ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê vê carê qanûna rêvebirinê ango em bêjin qanûna dabeşkirina rêvebirinê erê kiribû ku di vê qanûnê de guhertinên ku pêk hatine bi çi awayî bûn. Em ê îro bi awayeke kin ji be hewl bidin bi we bînerên hêja re parve bikin ji ber ku êdî sîstema rêveberiya xweser heykelê xwe yê dawiyê werdigire û li gorî vê heykel êdî Bajar diyar dibin, gund diyar dibin, bajarok diyar dibin, bajarê mezin diyar dibin û ev yek di nava demên pêş de jî dema qala herêmekê hate kirin, qala navê navçeyekê hate kirin li gorî sîstema rêveberiya xweser êdî navçe namaynin. Ev dibe bajar, bajarok, gund, mezre dibe çi? Em ê wê yekê îro hewl bidin bi we bînerên hêja re parve bikin. Li gorî Sîstema Rêveberiya Xweser Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji heft kantonan pêk tê ku ev kanton jî kantona Cizîrê, kantona Firatê, her wiha ya Minbic, Tebqa, Reqa, Dêra Zor, Efrîn û Şehbayê pêk tê. Di nava van kantonan de çi hene? Ew jî Rêveberiya Xweser ew jî êdî zelal kir. Li gorî Rêveberiya Xweser êdî her kantonek ji mezre, gund, bajarok, bajar û bajarên mezin pêk tê. Lê Ji bo bajarek bibe bajar pêwîstiya wê bi şêniyeke bi çi qasê heye Rêveberiya Xweser di qanûna Meclisa Gelan ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ya ku di qanûna rêveberiyê de herî dawiyê zelal kiriye qanûna dabeşkirinê de ew jî zelal bûn xiste di nava wê de. Li gorî Qanûna dabeşkirinê ya rêvebirina Meclisa Gelan ku li ser erê kiriye, mezreeyek dema ku nişteciyên xwe bi qasî 100 kes bin, ev dibe mezree, dema ku jimara xwe ji 101 êdî zêde dibe heta 5 hezarî be, ev dibe gund, dema ku em bêjin ji 5001 heta 35 hezarî ev dibe vê carê bajarok, ji 35 000 û 35 000 û kesekê heta bi qasî 200 hezarî ev dibe bajar û li gorî qanûnên ku hatiye erêkirin jî dema ku jimar ji 200 hezar û yekê zêdetir be vê carê ji viya re bajarê mezin tê gotin. Ev bajarê mezin bi taybetî wê di hilbijartinên şaredariyan de baweke zelal derbikeve pêş. Li gorî qanûnên dabeşkirinê yên rêveberiyên ku hatine erêkirin jî her bi vî awayî ye. Lê vê carê em temaşeyê wê yekê bikin gelo di kantonan de çend bajar derketine pêş, çend jî bajarok derketine pêş û bi vî awayî em hîn bibin di sîstemê de guhertinên bi çi awayî pêk hatine. Ji xwe me li vir ji we re eşkere kiriye ku me got Rêveberiya Xweser Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ya Rêveberiya Xweser ji heft kantonan pêk tê ew jî me li kelekê rêz kiriye. Li gorî vê dabeşkirinê jî bajarê mezin me got hene, bajar heye, bajarok heye, gund û mezraa ne. Li kantona Cizîrê du bajarên mezin hene û her wiha 15 bajar û 40 bajarokan pêk tê. Li kantona Firatê bajarê Kobanê me duh jî ragihandibû ku weke bajarê mezin hatiye destnîşankirin. Her wiha pênc bajar û 10 bajarokan pêk tê. Li Dêra Zorê jî bajarê mezin nîne, pênc bajar û 21 bajarok hene. Li Reqayê bajarekî mezin, sê bajaro, sê bajar û 14 bajarok in. Li Tebqayê bajarê mezin tune ye, sê bajar hene û her wiha şeş bajarok jî hene. Li Minbicê jî Minbic bi xwe bajarekî mezin e. Her wiha du bajarên wê û çar bajarokên Minbicê hene û herî dawiyê jî em bijîn kantona Efrîn Şehbayê ji bajarekê mezin Efrînê pêk tê, her wiha heft bajar û neh bajarokan pêk tê ev li gorî qanûna dabeşkirinê ya Rêveberiya Xweser ku ji Meclisa Gelan ya Herêmê re şandî û li ser lihevkirin pêk hatîbû me xwest em van agahiyan jî bi we bînerên hêja re parve bikin ji xwe.